Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Lehengiya kîkboksîngê ya herêma Cizîrê bo jin û zilaman doh bi dawî bû bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê lehengiyê çawa bû, munafese çawa bû, kî bi ser ketin, ev agahî û bêhtir mê nas bikin ji Birêz Civan Xelîl, rahênerê werzîşa kîkboksîngê û serokê Komîteya Fenî ya Herêma Cizîrê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş Birêz Civan. Roj baş serçava ehl û sehlen. Gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa lehengiya kîkboksîngê bikin bê ka çawa derbas bû. Destpêkê ji kengî amadekarî ji bo vê lehengiyê dihate kirin ji aliyê kê û kengî hate lidarxistin? Kerem bike. Belê serçava. Gelek spas. Ev Komîtek heye ya herêma Cizîrê ye jê dibêjin Lijna Fenî ya Kîkboksîn. Belê. Endamê wê hene, hevserokê wê heye. Bi va tişta dirabê. Belê. Bi tensîqê bi Îtîhad Riyadî re ê herêma Cizîrê. Erê pê dirabin û ev her bitolek çêdibê. Dike di herêma Cizîrê de berî 20 roja berî heyvekê elmetî hemû nadiya dixin ê ku muşareke dikin. Dixin ji bo haziriyê xwe bikin ji ber vê bitolata ê ku çê dibin. Niha va dawî ya jin û zilam bû. Taban yê berî wê me gelek çêkirin. Me yê zaroka çêkirin, me yê fîa zaroka mestir jê dibêjin naşiîn. Vê dawiyê me ya şebab çêkir ya şaba çêkir jin zilam dibêjin. Baş e, do hat lidarxistin birêz Ciwan. Belê. Li bajarê Qamişlo ji xwe ev bitûle ser asta herêma Cizîrê bû. Belê rast e. Aha. Niha şêweya beşdariyê çawa bû? Te anî ziman ku we têkilî biyaneyan re kir yan ji bo wan newadiya kir yarîgehan ji bo ku beşdar bibin. Beşdar biriya wan newadiya tê kirin yan kesên tekane jî dikarin beşdar bibin. Çawa bû beşdarî û çend bûn kesên beşdar? Niha nadiyê tê de beşdar dibin yê ku em dawetî wa dikin yê herîma Cizîrê ne, Amûdê ne, Dirbasiyê ne, Hesekê ne, Girkêlegê ne, Tirbespiyê ne, Dêrikê ne. Yanî ev ê herêma Cizîrê em dawetî hemûka dikin û baş muşareketê baş in. Ev yane bitûla vê carê çêbû ji Hesekê hatin û ji Qamşlo hatin, ji Girkêlegê hatin û ji Dêrikê muşareke bikirin. Belê. Yanî muşarekeke baş bû, serkeftî bû jî û û alîkarî yanî me gelek dît ji mamosteyê kîkboksên jî. Yanî em weke dibêjê weke Heval yanî weke rehekî bûn, weke alîkarî hemû ji wa jî hate kirin. Baş e. Niha çend laib bûn wek jin wek zilam? Ya duh sih û çar zilam bûn û yê jin şeş bûn. Niha tesnîfatê vê lîskê ya vê bidûlî bi xwe li gorî em bêjin jin û zilam yan li gorî Tiştên din jî hene wekî em bibêjin ewzan, şêweya lîskê, em bêhtir ji te nas bikin. Belê. Niha yê jin ewzanê wa hene. Mesela ji 40 dest pê dike. Her sê kîlo çar kîlo ev jê dibêjin weznek. Belê. Ji 48 heta mesela 51. Ji 51 heta 54, ji 54 heta 58. Her yekê wê wezna xwe re bilîzê. Aha. Yani ha çê nabe yek ji xwe girantir e bilîzê yan ji xwe siviktir e bilîzê. Belê. Jin jî wilo li eynî ne û zilam jî eynî ne. Belê. Baş e, niha şêweya lîstikê çawa ye? Birêz Civan, awayê lîstikê çawa em bêjin xal tê hesêb, çawa kesên lîstikvan bi ser dikevin, em bêhtir di derbarê vê lîstikê ji te nas bikin. Niha her em bêjin wezna jinê deh wezin hene. Belê. Deh wezin hene. Her yaneyek çend şagirtê wê hene ji va deh wezna wê bênê. Belê. Dikarê meselen pênca bênê, dikarê şeşa bênê, dikarê deha bênê. Dikarê hemû ew zana dagirê. Belê. Di vir de vêca wextê em bitolê çê nakin, ê yekemîn meselen ev ê yanê. Pênc şagirtê wê yekemîn anîne. Yaneyeke dî sê şagirtê wê yekemîn anîne. Yaneyeke dî du şagirtê wê yekemîn anîne. Yê bêhtir yekemîn tênên ew li wê dê em ji xwe mîdalya dine we ê merkeza yekê û duwa û siya û yê herî bêhtir mîdalyê zêr anîne ê zer ew kasê jî dibê. Kasa yekem heye, kasa duyem heye, kasa sêyem heye. Belê. Şêweya şêweya em bêjin ew ew mubara çawan, ew munafese çawan? Bi tulatê ê mubarek û çê dibên em nefsa ê ser asta Sûrî jî em çê dikin. Nefsa ya asta Sûrî û ya asta Asya û ya alemî. Em nefsa wê bernamecê çê dikin. Hemû yek in. Niha yê yê zilama û jinan Me kire her mubarak sê cewlatê wê ne. Her cewlak me kire du deqa û deqek navber. Belê. Ha, vêca ji xeynî wilo wê bilîzin û qudat û hukam hene. Ew vêca elematê wa dideynin. Mesela evîna çend anîne, evîna çend anîne, sê qudat hene û hey'e heye. Hey'e tu cûrî jê dibêjin ê ser masê ne ew. Ew netîca dawiyê ew dibêjin meselen ê şîn heye û ê sor heye di lêstikê de. Ê şîn wateya wê çi ye û ê sor wateya wê çi ye? Erê ev lêstikê lêstikvanê ku bilîzin ê şagirt weke dibêjê cibarî yek şîn xwe kê û yek sor xwe kê. Lapika û kumê serê sera xwe dikin. Rengê cuda ye. A deqena evê ku nuqatê wa dinivîsin zanibin meselen bidine ji ê şîn re deyn û li ê sor re. Erê. Baş e. Niha çend yane bûn jimara yaneyan bi giştî çend bûn? Yê ku di vê bitola dawî de muşareke kirin ya jin û zilam yê Dêrikê yek bû, yê Girkêlegê yek û yê Hesekê yek. Û yê Qamişlo yek. Baş e, çar yane tevlî. Çar bûn. Na, ê Qamişlo çar bûn. Ê Qamişlo çar bûn, dêmek heft yan nadî beşdar bûn. Baş e. Belê rast e. Niha di vê lîstikê de birêz Civan çi gerek li ber çava bê derbaskirin ji bo em bêjin dirustiya vê lîstikê û ji bo dirustiya yan jî tenduristî û û bêjin siheta kesên dilîzinî yanî çawa hûn çi li ber çava derbas dikin? Niha ya lîstikvana ê jin û zilam herdu lîstikeke çawa ye em bêjin heta ji me tê em ha ji va şagirte hene nû tişek ji wan nebê. Ji qîbelê ji mamosteya ve, ji qîbelê lijnê ve, ji qîbelê herêma Cizîrê û em Berî hemû tiştî em spasiya Heyva Sor jî dikin. Her bi tolatê ku çê dibê tên hazir dibin. Ino tiştekî jekî hat ew hazir in ino alîkariya wa bikin. Rewşek hebe, şaştîk di derbakê hebe ji bo ku karibin alîkariyê bikin. Baş e. Niha kî bi ser ket em nas bikin encam mamoste? Encam diyê jina de ê yekem Asayîş serket, Nadiya Asayîş. Belê. Ya Kaptên Ehmed Omer e. Yê duyem Nadiya Çiya Dêrik ya Dêrikê ye. Û yê siyem Layv Cêm. Ew jî nadîke nû vebûye li Qamişlo. Belê. Ew jî ev saleke muşarekeyê hemû bitûla dikin. Erê. Û yê zilama, ê zilama ê yekem Nadiya Hesekê ye. Ya serê kaniyê navê wê. Û yê duyem yê Asayîş bû. Û yê sêyem ew jî Layv Cêm bû. Baş. Erê. Niha Ev lîstika han yan ev werzîşa han birêz Civan rewşa wê çawa ye? Hûn wekî kesên rahîner, kesên bi van bitûlan radibin, hûn rastî çi zehmetiyan tên? Çi ji we re peywîst e wekî rahêner, çi ji wan lîstikvanan re peywîst e wek lîstikvan em bêjin li gorî rewşa heyî? Kerem bikin. Erê. Niha ev lê skanê çêdibê ji aliyê şagirta van em bêjin çûn û hatinê wa û muşarekatê wa û cilê wa yanî hemû ser wan e, ser şagirtan e. Kes tiştekî nadê wa. Ne ji mamosteyê wa meselen zehmetî dibîne heta bidê wa. Carna îmkanî wî jî nînin. Û hinek cîhatin weke dibêjê alîkariyê bikin ew jî nînin. Aha, çima? Bes tişta baş ino li herêma Cizîrê cihê wê gelkî xweş e. Cihê ku bitulatê me lê çêdibin. Yanî baş e ew jî heye. Û kêmayîk heye, kêmayîk tenê heye cihê Helebê nîne. Ino Helebe hebê baştir e. Zehmet Silametiya şagirta bêhtir e. Ev yek zehmet bê peydakirin. Têkiliya we bi aliyên werzîşî yên herêmê tune ye. Têkiliya me heye, zêde jî heye. Bes çawa ji te re bêjim, serê xwe pê naêşên. Serê xwe pê biêşênin yanî tê çîka wê jî nîne, zehmetiya wê jî nîne. Heta gelek caran me gote rahînera me ku were em ê ji kîsî xwe çêkin. Belê. Em ê herekî yek ji tişek ji cem min, tişek ji cem êdî, tişek ji cem êdî. Bes yekîtiya werzîşê pê rabê baştir e. Û me ji war gotiye jî berî na. Me Bersiva daxwaz wan kiriye. bersiv dan we ku ew jî alîkariya we bikin di vê yekê de. Niha we wekî dî cihê wê gelkî xweş kirine bes ev em ji wa dixwazin. Û tiştekî dî jî heye şagirtin biçûçik hene Cana ev bitulat çê dibin heqê riya wa jî bware nîne. Yanî hinekî dûr de jî alîkariya baş şagirta bikin baş e. Baş e. Bi hêviya ku banga te bigihê dê. Ji ber lîstikvan yanî gerek ke piçekî rewşa wî baş bi ta ku karibe baş bilîzê jî û bi ser bikeve û encaman bîne û ev werzîşa kickboxingê werzîşeke ne gelekî kevn e. Kar jêr tê ke peywîst e. Baş e niha ev lehengiya ku hûn li dar dixin salane hûn li dar dixin mamoste? Belê rast e. Niha her fîek heye ê zarokan e dehsalî ne. Belê. Dehsalî heta dozdesalî ev fîek e. Başqe ye ev. Ev hevdû re didîzin. Wê ji dozdeh sêzdeh salî heta 15 heye û ji 15 heta 17 heye Belê. û ji 17 18 banî de û dibê zilam. Her fîek her sal bitûlaka wa heye, her sal. Belê. Niha ya eva jin û zilam min niha me çêkir, sala nû de jî dîsa heye. Baş e. Ev çend sal hûn li dar dixin? Nêzîka ez dibêjim şixulê deh sala em bitûlatê xwe li herêma Cizîrê çêdikin. Baş e. Niha projeyê we di dema bê çi henin wekî lehengî? Dema dema korona de ez dibêjim salekê dua siya me sekinandin hingî bes wekî dî em li dar dixin. Baş e. Cana zehmetî çêdibê di sekinê ji ber korona û nexweşiyê û rewşa şer cana heye. Belê. Mesela cana şer jî dewra xwe dîzê. Belê. Baş e. Niha Sekinî. Belê. Niha dema bê lehengiyên din henin hûn ê pê rabin? Belê. Niha dema bê yanî em ji Yekîtiya Werzîşî jî daxwaz kin ser asta Şîmal Şerq Sûriye em bitulatê xwe çêkin. Belê. Yanî em herin bi yê Reqayê û Dêrezorê ware jî bilîzin. Ev di bernamicê me de ye. Di bernamij de ye. Û em şagirta hazir kin ji vî ji vê astê ya Şîmal Şerq Sûriye û em herin Başûr re bilîzin yan bi Sûriyê re bilîzin bi Şamê re. Yanî ev daxwaziyê me bernamicekî wilo cem me hebê. Belê. Gelekî baş. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji birêz civan yan xalek min nepirsî kerem bike. Erê. Em ya herî muhim Yekîtiya me ya Werzîşê em spasiya wê dikin ya herêma Cizîrê. Alîkariya me dike bes ew çend xal in hene min ji te re got ew jî pê rabe alîkariya me dûr de jî bike wê gelkî baş bê. Û ji bo va şagirtan ji bo va yanî çiqa yek pêş bikeve baştir e. Çiqa yek pêş de herê baştir e. Bernamcê me nû civînê me bi Yekîtiya Werzîşê re hebin. Ka çi lazim e çi nelazim e. Ji bo va şagirtênên bigihine astê bilind ji dervî Sûrî jî bitîzin. Belê, belê. Gelek spas ji bo te. Rahênerê werzîşa Kickboxingê û Serokê Komîteya Fenî ya Herêma Cizîrê Civan Xelîl li biriya telîfonê di me re bû. Her dem hûn serkeftî bin. Gelek spas ji bo te.